Kompanyeke Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo ofîsek vekir. Cara yekemîn e tiştekî wiha çêdibe. Ew kompanî wê çi bike? Wê di warê petrolê de, di warê rawêjkariya serbazî û avahiyê saziyê de li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Rojhilatê Sûriyê kar bike. Navê wê Worst Warriors e. Ev navê wê kampanyayê ye, kampanyayeke Amerîkî ye. Û xwedî kî ye? Berdevkê berê hêzên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê Kolonêl Miles Coggins e. Ji bo Rojavayê Kurdistanê bêguman hebûna kompanyayeke wiha ya Amerîkî gelekî girîng e. Di vê bultenê de jî me xwest em behsa girîngiya wê kompanyayê bikin. Xwediyê wê Miles Coggins, xwediyê kompanya Words Warriors li Qamişlo cihê wê ye, lê ew bi xwe Coggins ji New Yorkê mîvanê min e. Birêz Coggins, bi xêr hatî. Niha li roj li Rojavayê Kurdistanê û li navçeyên Rêveberiya Xweser min xwest destpêkê vê bizanibim. Rojê çend bermîl petrol derdikeve birêz Coggins? Roj baş. Roj baş. Ez kêfxweş bûm kak Dilbixwîn. It's good to see you my friend. Xweşhal im ku te dibînim hevalê min. Tu rast dikey. Kompanya min nivîsîngehekê li Qamişloyê vedike û me du proje hene. Yek ji wan projeyeke digel Supayê Emrîka bo bînasaziyê û bo xizmetguzariyên din yên ku artêşa Emrîka pêwîstî pê heye û projeyê din jî alîkarîkirina kompaniyên enerjiyê ye yên biyanî ew ên ku dihêne Bakur Rojhilatê Sûriyê kar dikin. Di niha de hîç neftek ji Sûriyê nahête henardekirin bo dervey Sûriya bo bazarên cîhanî. Ew nefta ku li Bakurê Rojhilatê berhem têt bo bikarînana navxweyî tête bikarînan û hindek palawgeh hene, parzîngeh hene û panzînê ji çêdikin bo xelkê Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Bawera me ew e ku li Bakurê Rojhilatê Sûriyê dikare zêdetirî 50,000 bermîl neft di rojekê de bihêne beremînan yan jî dibe ku 100,000 bermîl jî di rojekê de bihêne beremînan û bihêne henardekirin bo bazarên cîhanî bi rêya benderê Tertûs di nava Derya Spî ya naverast de. Niha ti reqemek di bîra te de heye? Meselen meraq dikim bi rastî niha ji wan bîran rojê çend bermîl petrol neft derdikeve? Di niha de kompanya nefta Cizîrê heye ku neftê berhem tîne lê weke hûn dizanin dilbixwîn û ew kesên ku li Rûdaw jî dinerin dizanin ku Bakurê Rojhilatê Sûriyê gelek asteng û alingarî hebûne di nav de siza û Bordûmanên asmayî yên Tirkiyê bo ser saziyên neftê û DAIŞ'ê êrişên wê bo ser hindek saziyên neftî. Lewra jî ew kelûpelên derînana neftê li wê derê hene dikevnin. Lê bawera me ew e kompaniyên Emerîkî dikarin bêne Bakurê Rojhilatê Sûriyê û dest bi helsengandineke temam bikin, nirxandineke baş bikin bo bîrên neftê. Û piştre van bîrên neftê baştir bikin û beremînana neftê jî baş bikin. Baş e. Hûn ê bi xwe birêz Makins, Makins, hûn ê bi xwe birêz Kagins, hûn ê bi xwe petrolê derxînin. Kompanya we wê tenê rawêjkarî bike yan jî hûn ê wiha bikin ku hinek kompanyayên din yên biyanî Amerîkî biçin Rojavayê Kurdistanê û petrolê derxînin? Kompanya min kompanyayeke li ser peywendiyan hatiye binyatnan. Anku em kompanyayeke rawêjkarî ne û em rawêjê dideyne kompanyên mezin yên neftê da ku bizanin çawa dikarin digel rêveberiya xweser li Bakurê Rojhilatê Sûriyê kar bikin û em bo wan bas li xelkî dikin, bas li kultûr û asayîşa rêveberiya xweser dikin û piştre dê pêngava. Bihêt ew bîtin ku rêkeftinek hebîtin di navbera hikûmeta raguzer ya Sûriyê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Pêwîst e rêkeftinek hebe di navbera wan de li ser neftê û li ser hinardeya neftê. Baş e, tiştekî din meselen heta niha ceza li ser Sûriyê hene. Birin û anîna tiştan, hewalakirina pereyan, bank kar nakin. Wê çawa kompaniyên Amerîkî biçin Rojavayê Kurdistanê di warê berhemanîna petrolê de kar bikin? Di mawa di mawê du rojan de anku du rojên din Serokê Sûriyê di serdana Washington ket û dê digel Donald Trump Serokê Amerîka kom bît û dê civît û em dizanin ku wezîrên wî digel wezîr û alîkarên wezîrên Amerîka civiyane. Gelek hewl û pêkol dihêne dan, gelek kar û çalakî hene da ku Banka Navendî ya Sûrî vegere nava sîstemê SWIFT yê nêvdewletî û hewl û danûstandin hene di navbera Wezareta Enerjiya Sûriyê û berpirsên enerjiya Amerîka da ku enerjiya Sûriyê dubare bigihe bazarên nêvdewletî. Ev pêngave jî bi rastî di giring in bo çêkirina derfetan bo kompanya û bazirganan da bêne nava Sûriyê û weberhênanê bikin. Pêwîst e ew weberhênan ya selamet be û qazanca hemû aliyan jî tê de be. Tu dibêjî, bi qasî ku min ji te fêm kir, yanî bira kompanî, weberhêner netirsin, biçin li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Rojhilatê Sûriyê dest bi weberhênanê bikin? Yanî ew ewlekarî, ew seqamgirî heye birêz Kakins? Dilbixwîn hevalê min ez şeş caran ez di yek sala derbasbûyî de şeş caran çûme Sûriyê. Tenanet li Eylûla 2014 dema ku hêşta Beşar li sala 2024 dema ku Beşar Esad hêşta ser deselatê bû ez li wê derê bûm. Hindek ji wan kompaniyên dixwazin biçine Sûriyê ewan dest pê kiriye li Kurdistana li Herêma Kurdistana Iraqê kar dikin. Ev jî pêşkeftineke sirûştî ye ku ew kompanya dixwazin biçine Bakurê Rojhilatê Sûriyê û li wê derê jî neftê berhem bînin, hev awayê berhemînana neftê li Kurdistana Iraqê. Baş e. Werim ser pirseke girêdayî Şamê. Eger Şam rê nede, wê helwesta we çi be? Yan jî we ofîsa xwe li Qamişlo vekiriye, we ruxset, destûr ji Şamê standiye? Em bawer dikin ku giring e bo Şamê û bo Rêveberiya Xweser li Bakurê Rojhilatê Sûriyê ku rêk bikevin û Şamê jî pêwîstiya wê bi parey heye û baştirîn rêk bo bidestveînana parey bo Sûriyê berhemînan û henardekirina neftê ye. Lewra jî dê giring be ku Şam Anku pêwîst e Şam nîşanî Washington û îdareya Emrîkî bide ku ew dirazîne weberhênana Emrîkî bihêtin li ser neft û gaza Sûriyê kar bike. Û dema ku wan ev tişte kir, dê aboriyeke bihêz hebe û navbangê Sûriyê dê li ser astê nêvdewletî baştir be û Dê aboriyek hebe ku tîroreke kêmtir dê tê de hebe çunku aborî giring e bo asayîşê û bo seqamgiriyê jî. Belê, berî vê berî vê ez çûm Rojavayê Kurdistanê, tu zanî dema ku mirov Pêşabûr Sêmalka derbas dike li herêma Dêrika Hemko, Tirbe Spî hemû bîrên petrolê ne. Gelek hene kar nakin birêz Kagens di encama êrişên Tirkiyê de xera bûbûn, wêran bûbûn. Li gor nerîna te mecal derfeta Ji nû ve çêkirina wan heye ji bo ku careke din dest bi kar bikin? Belê ez çoyme kêlgehên neftê yên Romêlan ku jê re dibêjin navçeya Şwêdiya. Û cihên din yên Bakur Rojhilatê Sûriyê jî min dîtine bîrên neftê û saziyên neftê ziyan pê gehiştine. Lê eger rêkeftin hebe di navbera Şamê û Rêveberiya Xweser û kompaniyan de, li wê demê kompanî dê bikarin bazirganiyeke baş bikin, planeke baş dabinin, çunku wê demê dê bizanin kanê çi qazanc dê bi dest veînin, sûdeke çi dê bi dest veînin eger neftê henarde bikin. Kompanî û kompaniyên Emrîkî jî pare heye ku bikarin di demekê nêzîk de weberhênanê bikin û wan kêlgeh û bîrên neftê baştir bikin. Her wiha şarezayî navçeyê ne çunku wan li Iraqê û li Kurdistanê jî kar kiriye. Ew di şareza ne û beriya niha kar kiriye ku di demekê nêzîk de berhemê neftê zêde bikin û henarde bikin ku dê qazanc û sûda wê bo hemû xelkê Sûriyê hebe. Di pirsên Birêz Kagens, du pirsên dûrî petrol û bîznes ez ê ji te bikim. Kolonêl bûyî, naskirî bûyî, Kurd ji te hez dikin bi rastî. Dostekî Kurdanî nêzikî. Hêzên Amerîkî wê li Rojavayê Kurdistanê bimînin yan na? Yek ji wan peyamên ku min ji xelkê Washington re gotiye, ew ên di nava hikûmetê de ne, min ji wan re gotiye ku pêwîst e Amerîka serbazên xwe li bakurê rojhilatê Sûriyê bihêle anku pêdiviya li wê derê bimînin. Kompanya min digel kompaniyên Kurdî kar dike da ku balexaneyeke serbazî li Hesekê dirust bike û li wê derê serbazên Emerîkî hene û dê li wê derê senter hêne dirustkirin, nexweşxane dêne dirustkirin. Bi bawera me Hebûna hêzên Emrîkî li wê derê û hevbeşiya wan digel Hesedê bo jinavbirina DAIŞ'ê dê alîkariya hemû xelkê Sûriyê bike û alîkariya hemû navçeyê û cîhanê jî bike. Gelekî spas dostê min î hêja, dostê hemû Kurdan, Miles Coggins, kolonêlê berê, berdevkê berê yê Hêzên Hevpeymanî ya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê û xwediyê kompanya World's Warriors Li Qamişlo ku kar dike ji New Yorkê mîvanê bû. Gelek spas.